Kombenda Efrîna Civakî bi daxuyaniyekê dorpêça hikûmeta Şamê ya li dijî Şehba û Helebê şermezar kir. Kombendê di daxuyaniya xwe de got, Hikûmeta Şamê dorpêçeke giran li ser koçberên Efrînî yên li Şehba disepîne û nahêle pêdiviyên jiyanê derbas bibin. Her wiha diyar kir ku ji ber dorpêçê rewşa jiyanî ya koçberan têk çûye û herêm ber bi karisetê ve diçe. Di beşekî din de Kombenda Efrîna Civakî bang li civaka navdewletî û rêxistinên mafê mirovan kir ku destwerdanê bikin û dorpêçê bi dawî bikin. Ev îro hîsarê hatî çêkirin, hîsarekî di vê zivistanê de, di vê sermê de yanî pir pir zehmet e. Em ji ber wê em dengê xwe digihînin hemû kesên îro xwe berpirsyar dibînin, em rexne rexne dikin vê firqê çarê îro rêya însanetiyê girtî ji bo vê miletê ji Efrînê. Tehcîr bûye û hatî li Şehbayê û li Helebê bi cih bûne. Di bin wê çadirna de, di vê sermê de îro bi rastî pir zehmet in, zarok in, kal in, pîr in. Tedê heta medrese hatine girtin ji bo mazotê. Ew yanî wê kal û pîra di bin wê çadirna de, di vê sermê misteşfe ne derman heye ne tiştek heye. Îro rê yanî rê li pîşa vê tiştî hatine girtin. Ev Bi xwe deriyê însanetiyê ye. Ev miletê îro li wir kom bûye yanî însanî îro ji li Sûriyê ne îro ê hêştine îro ê de wekî gotî DAIŞ ji vderê yanî paqij kirine însanê îro parastina axa xwe welatê xwe dikin. Ji ber wê jî li Şehbayê mane ji bo vegera Efrînê. Koçberên Efrînî yên ku li kampên Şehba dijîn diyar dikin ku ji ber girankirina dorpêçê ew bi zehmetî pêdiviyên jiyanî dabîn dikin. Her wiha bang li rêxistinên mafê mirova dikin ku destwerdanê bikin û dorpêçê rakin. Ev dîmenên herî dawiyê yên kampên koçberên Efrînî yên li Şehbayê ne. Dorpêça hikûmeta Şamê bandoreke neyînî li jiyana koçberan kiriye. Ev çend roj in dubare hikûmeta Şamê bi dijwarî kantona Şehbayê dorpêç kiriye û nahêle keresteyên jiyanê yên sereke derbas bibin. Koçberên Efrînî ji Rojava TV re bi van gotinan behsa azar û astengiyên xwe dikin. Ji alî mazotê de mazot li ser me qut e. Xêr we dikin ev yanê xêr wana me dikin dûr çêrmî me em kirine çeperê. Mazot qut e. Care tune ne. Şîr tune ye. Tişt gil me qut kirine. Em wek miletê Efrînê em berxwedaniyê dikin dindir kampa de em kirine hîsarê gitiş ser me qut kirine. Di me vir de em pir kirine hîsarekê. Vê zor zehmetî em dikişînin jî em pir yanê em yanê em ê ber xwe bidin. Bes xêr vê tiştê hatî ser me ez bibêm yanê dûr çêrmî me em kirine hîsarê ebê mazû tune ye ebêm kerebe tune ye em di reyşê de ne ebêm şîrê qiçka tune ye ebêm papûrê em vê dixin lestîk e dibê em papûrê em vê dixin lestîk e yanê xeterê xwe heye cere tune ne her tiştik ji me qut kirine hev xêr li me we dikin. Her wiha koçberên Efrînî bang li rêxistinên mafên mirovan dikin ku destwerdanê bikin û dorpêçê rakin. Jiyana kampa jî me xwestî nexwestî gelekî zehmetiya xwe heye. Ê bi ser vê zehmetiyê giştî de jî hêro ve hîsarê li ser me çêbûye. Va hîsarê li ser me çêbûye yanî zehmetîk pir mezin tê kişandin. Zehmetî jî hêlî çi da? Hêlî bê hîsarê li dûr me çêbûye, mazot li ser me qut kirine, cara li ser me qut kirine. Her tiştekî da yanî li ser me zehmetî tê kişandin. Hêro em zarok, du zarok di nav me de di kampê de jiyana xwe ji dest dan ji ber sermê. Yanî em va tiştî jî pir şermezar dikin. Ji bo dewletên navnetewî em dengê xwe dişînin ji wan re jî ge bibînin bila zanibin em çi dikişînin li vira. Firqeya çaran a ser bi hikûmeta Şamê ve rêbendên xwe asê dike û dorpêçê li ser zêdetirî 150,000 mirovî ku piraniya wan koçberên Efrînî ne, giran dike.